Karê min zêdetir li aliyê cilê welat yê gelerî dibêjin. Ji bo çi wê ew ê dîtkin ew kare karê kurdewarî ye. Cilûbergê Kurda yê navê Kurda mesela ser de hey ew e. Kes jî ew ê senetê pêş ve naçe li welatê mezin de. Li welatê me hene. Vira jî Kurdistanî zaf hene, pir hene. Em jî hez dikin vî karî berdewam vî rengî Kurdistanî, kurdewarî bila pêş ve biçe. Belkî yê dawiya me bên hanê wê senetê pêş biçe, pêş neçe ez ew ê nizanim ema ez bi xwe hez dikim, hezkirina min dixwazim pêş biçe jiyanê. Navê min Îhsan, paşnavê min Özdemir. Ez 42 salî me, li Wanê dayik bûme. 28 sal e jî Îstanbulê jiyan dikim. 95 a da vir da heta îro em Îstanbulê ne. Vanê em gunda da bîn rêcber bîn. Piştî wî zaten 15 saliya xwe ez hatime Îstanbulê. Beriya wî de yanî karê gunda rêcberî paletî wî şeklî dewam dikir. Jiyana welat wî çaxî zehmetî pir bîn. Gund welat kirin, kar tune bû. Hêdî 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 berê milet kete welatê mezin, bajarê mezin. Em jî ji bo kar, ji bo nan hatine wî bajarî. Em vira 11 sala gurbetiyê ma. Piştî 11 sala me mala xwe anî li vir. Heta hingî jî fikra me de em ê bizirine welatê xwe, bajarê xwe, jiyana xwe wê de dewam bikin. Lê hindî çû kûr bû, yanî birîn kûr bû, pêş ve neçû. Tişta xweş nederkete ortê. Wî şeklî em mane mecbûr me mala xwe anî bajarê Îstanbulê. Ez hema çan hatime Îstanbulê min karê konfeksiyonê dewam kir. Wisa berdewam kir car carna em diçûn perê konfeksiyonê kêm bî, hindik bî. Me nedikarî em xwe xweyî kin. Em carna diçûne înşaatê, karê înşaatê me dikir. Lê ema zêdetir konfeksiyonê ser konfeksiyonê em xebitîn. 28 salê min e, zêde zêde em konfeksiyonê xebitîn. Piştî nawan 28 sala jî car carna mesela em bêjin me xwe dawîte karê konfeksiyonê em bi xwe karê xwe bikin, hebek dî pêş ve biçin. Tabî carna baş diçû, carna xirab diçû hetanî piştî wî dikanê ew e 7 sal e jî wî dikanê em berdewam dikin. Jiyan zaf zor zehmet diçe. Ku wî wî rengî biçe zaten ew kare jî em lê ditirsin ecaba rojekê em ê wî karî jî deriyê xwe dar dakin lê em ê biçin kî de bixebitin ew jî mesele ye. Yanî gelek cara ez hesaba xwe dinêrim dibêm ez ê cakedî bizorime welat lê welat jî eynî nebaşiye dewam diketin li aliyê ekonomiyê de. Ku yanî mesela em bêjin tiştek wisa çê bitin ez ê qirara xwe bidim yan vira dewam bikim yan jî berê xwe deme welatê xwe. Welat her daîm xewna min dane. Zaf jî hez dikim biçim. Carna mesela salê carekî ku keyfxweşiyek tiştek çêbi, şahiyek çêbi, tiştek wisa biçin ema li bo keyfê geryanê hêj neçûme welatê xwe 28 sal e. Lê welat zaf xerîbiyê dikim, hez dikim jî biçim wê deyê piştî wê emrê xwe jî jiyana xwe wê deyê berdewam bikim. Lê mirov dinêre li aliyê zehmetiyê ekonomî hebekî astengî hene hêj. Ber wê çendê înşallah rojekê em ê bizvirin. Dibêjin mesela kevir giran e cihê xwe de. Ku kevir cihê xwe hilqedimî hinekê tê teqle bidit. Ew jî nav hesabê me de hene. Mesela em bêjin me mala xwe anî vira zehmetiyê me çêbîn, em dîsa biçine wê derê zehmetiyê me wê derê jî çêdibin. Lê ema ez hez dikim mesela zehmetiya li vir ya vî aliyê welat, aliyê welat zêde zehmetî çênabe. Çunkî warê babikalan e yanê milet heye, eqreba heye, her tişt heye wê derê. Her tişt rûniştiye. Sadece ji me re maye em biçin wê derê jiyana xwe dewam bikin.